Ev programe bi sponseriya Rêber dê hête pêşkêşkirin. Silav bînerê têja ev demê we baş. Ez zor xweşhal bûm geşme fewal helqekê niyê programê vîn pas. Pasa me vê carê geriya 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 em li parkekê li şarê Duhokê gel me dabin û çend pisyarê gelekê basê çünkü heyên meselen a me program kirin xelkê heyî ez nexîndewarim programê basît me henî Bila programên me basît bin û pisyarên me gelek xweş û asan gel me da bin û û vê bernameyê bîn pas. Lêket evîna min lêket Bar nake jê hez dikim Ji min bêyî bawer e dilber Niza ka ez dê bo çi kem Lêket evîna min lêket Bar naket jê hez dikim Ji min bêyî bawer e dilber Niza ka ez dê bo çi kem. Bînerê tije taze em li dev dayikekê û û kurê wê. Em dê çend pisyara lê ken û dê diyel axivîn ê belkî diyariya Newrozî lê kom bete be. Xale çi dike? Baş e Xwedê te razî bît. Navê te bixêr? Emîra. Xale te Emîra. Ev e kurê te ye mane? Belê. Em tu hez kê tiştê asan bû te bijî nek pisyareka giran em hez kên tu xelatê me be ev. Berê pisyarê jî li te bikin te çawa xwe hazir kiriye bo manga pîroz a Remezan? Valla hemî tişta. Çi hazir kiriye? Hema çi tiştê bo Remezanê me ya hazir kirî çi taleb ket. Turşiye û Hemî tişt. Xwarinê manga Remezanê ferq heye digel rojê digenê? Ne ferq nîne. Bes Bo Remezan xweştir e hemî gava çêtir e. Bila biçine dev kurê te. Tu li manga Remezana pîroz û rojê dîkenê jî tu harîkariya dayika xwe dike wextê xwarinê hazir diketin û baş û Xwedê ev xwe şîla Remezanê şekê pîroz e Remezan. Ya hemî bisirmana ye û ya duê jî nisbet xwarine şûla şinka ye. Bes xorîkarî ye ku mirivî xişk nebin nav her dem min xorîkariya dayika xwe kir hemî tişta. Bes eger te xişik hebin tu horîkariya dayika xwe nakî. Xwedê ye ku bi cama qof zan belê min girtî xişik li mal nîne tu hînî de li mal nîne. Vê cama min dehorî dayika xwe ket hemî şûla jî. Me pisyareka heye û tiştekê gel hingû bi xwe yê asan e. Em pisyarê ji dayika te bike yan tiştekê zorê besît û asan ku qemî bete be. İhtimale sada sada. Recep keyfa da ew. Ev ew keyfa hewa ye. Xala tu hez ke pisyarê li te bike? Ne pisyara. Bes pisyarê ji te nakim. Tiştekê besît dibû te bijim belkî tu be. Diyariyê. Çek bit em nizanim. Em dê berê xwe deyne kurê te. Eger 100 dolar vê bû, 100 dolar. Kêmtir bî zêdetir bît nîne. Vê 100 dolar vê bîtin. Ne zêdetir jî bî çi nîne. Bes eger kêmtir bû em diyariyê nadeyne te. Eger 100 dolar vê bû em dê diyariyê deyne te. 100 dolar vê nîne. Okey ev e xalete nebe. Okey em dê pisyarek alî key. Dayika te kirasekî çi reng berde li bin eboyê xwe de. Bere xwe nederê. İhtimale serengê morî veraşîn zişteke sat çît. Xwedê netekî. Ne ihtimale nexş nexş müşekile. Yani ştî neq taw bîtin ştekê wisa. İhtimale. Ama sasa spî here di nav de hema dibêj. Du sê rengekî. Du ne sê. Taze dê bere xwe deyne kirasê te xalet. Çend renge ev e şîn, reş, du rengê şînê tê de, spiyê tê de, qehweyiyê tê de, morîşê tê de. Ev e te jî nazanî, qisirî efû ken, wextekî xweş bûn got xalet, xweşhal bû. Navê te bi xêr? Navê min Dayika Elî ye. Dayika Elî û Nora. Nora Xan. Tu jî bêje? Zikra. Zikra. Kîjê te ne her du? Her Allah kîjê min ê li Barzan hatîn. O emir dirêj birin xelkê Barzanin xêr bin ser çava. Xalet tu heskey pisyara li te bikeyin yan tiştê basît belkî tu diyariyê bikey. Wallahi keyfa te ye. Tu pisyara zan te heta çend dixwîndî? Walla min jî heta sê mutewesitayê xwendî. Yanî pisyarê kitabî tu dizanî? Walla na min ê bîr kirîn. Yani ez bi pisyarên basît dêbêjim. Berê xwe nederekî ji xwe. Okay? Berê xwe nederekî ji xwe. Riska hefka xwe ji te da yani. Zêra yan zêr niye? Zêra. Mûriyeka te da çi reng? Geş reşa. Belê. Murfa reşet nîvekir. Qaşê spîne dorman dorî murfa reşet nîvekir. Erê. Heske yani diyarî dayka te. Belê ya. Diyariyê bide te te yan bide te vê xwişka te? Keyfa te ye diyarî nûke dayka te wa birê seta sed rast bêjîtin bes diyariyê bide te te yan bide te xwişka te? Ger bide te te baştir e. Te pîroz bît xale te zanî ev bername Vîn Pas e li televizyona Vîn TV şevê Ramazanê di xizmetan gu dabîtin bi sponseriya Newroz Telekom Rêber. Vêca hingu diyariya Rêber Newroz Telekom Rêber bir bes berê diyariyê bideme te bû min behsê manga Ramazana pîroz bike te çawa xwe berhev kiriye ting çi lê tinên çi lê nanê. Xwedê xêr bê ser çava Remezana mübarek. Xwedê wekî em devera Akrê û Barzan yanî em xwe hemî wekî hemî erda em xwe hazir dikin tiştê dixweş çê dikin. Erê walla. Nûke mala te li Barzan e yan mala te li Akrê? Mala min a lêre keça min a li Barzan ya Kelalî me. Yanî zewac kir. Ez xwe Akreyî me. Emir dirêj û xwarinêt Akreya çend xweş e. Erê walla. Seten kutil dûke wan. Duxevo em bêjin. Erê belê belê erê walla. Serkeftî bin emrekî dirêj bû hewa kerem ke xale te diyarî bir. Pîroz bîtin wexteke xweş bû hingo. Kerduk xuşkin mane. Tu jim ka zalamê te? Wala nehatiye. Hatiye. Û tu çaway ew hevjîna te ye. Okey ez dihême li defte. Di pisyarekê lingo kem. Bila bê me nîveka hingo. A bibûre. Ez ê pisyareka zûra basît ekem ê neke xêzana xwe. Are. Xêzana te çend zêr xwe vekirîne? ئەمڕۆ وەزە وەکی چەند زێر پێ vene؟ ئەمڕۆ نیە ئێستا لەم کاتەدا. ئەرێ ئێستا یانی لەم کاتەدا چەند زێڕی پێوەیە؟ ئەگەر سەیری مەکە. نا سەیری ماکەم. مەجلێنە با شەخشی لێوە نێتن. باشە وەڵا ئەگەر زۆر زۆر 12 غەرامە. مەقسەد غەرامەکان یانی خەناوکە و گوارە و بازنە و ئەنگوستیلە و بازنە بەس بازنە. ئەگەر شتێکی زیاتری پێوە بوو وەڵاهی ئینجا وەنە. ئەوەی دیارەکەی نابەی. ئارە وەڵا. یەک سانی پرسیارێکی زۆر بەسیط و ئاسانە چون دەزانیت چیە ئەمە زۆر ئەو متابعانە ناکەی. ئێستا گوتت بەس بەس بازنەکان. ئەمە سەیریکەی کوا بازن گوارە ئەم گوارەش گوارەشی پێوەیە. ئۆکێ پرسیارەکە لە خێزانەکەت دەکەم. سەیری پیاوەکەت مەکە. قەمیسی پیاوەکەت چەند پوکچەی پێوەیە؟ بۆم چە؟ شەش. با بزانین شەشن یەک دوو سێ چوار پێنج شەش هیچ ئەوەش حەفت حەفت حیسابەی چۆن کەواتە ئێوەش ئۆکێ زۆر چاکە ئێوە خەڵکی کوێنە لە کوێ هاتوونە؟ کەلەکچی. کەلەکچی ئۆ ئۆکێ زۆر چاکە بەخێر بێن سەرچاوەکانمان زۆر خۆشحاڵ بووین ئەچینە لای ئەم دوو خێزانەش بەس دێمە ناوەندتان هەتاکو لێک جیاتان بکەمەوە شتی زۆر بەسیتە نا ئێوە هەدیەتان وەرنەگرت تۆ حەفت کوپچە بوو قەمیسەکە خێزانەکەش گوارەی ئەدی ئەوە ئەو ئیزافە دێ قەیدی نییە نیشارینەوە ئیدە لێکەوە زووتر لێت کردبەوە قەمیسەکەت خراپ کرد واتە دیاریمان بدە بایە.